Li Tirbespiyê digel min de ye, ew jî Ciwan Sekû, endamê Encûmena Sûriya Demokrat ya Mesede. Bi awekê rastewxwe digel min de ye. Kak Ciwan, êvara te baş, spas tu digel me de yî. Em ji vî şerê heft rojî ku heta niha jî berdewamî heye, her ku diçe êrişên Îsraîl û Amerîka bo ser Tehranê bi quwettir dibin. Lê niha Îsraîl dibêje em bi ser ketîne. Aya niha Îsraîl bi ser ketiye beramber evî şerê li Îranê dest pê kiriye, ewa ku Îsraîl bi xwe dibêje? Ji xwe destpêkê min spasiya we dikim ser vê derfetê. Bi rastî şerê Îranê û ev şerê dawî bi rastî hazirî berî niha jê dihate kirin, ne şerekî nû e. Yanî me baş me zanîbû hazirî gelekî jêr hate kirin ku ev şer were daxistin. Mesela Îsraîl, Amerîka em nikarin bêjin niha Îsraîl serkeftiye yan Îran serkeftiye. Şer berdewam e, şer roj bi roje xirabtir dibe, êrîş pirtir û girantir dibin. Yanî ev şerê Îranê bi rastî şerekî em karin bêjin di vê navçeya Bakur û Rojhilatê mentiqê yanî Belê. Belê, diyar e dîmenên wî bi başî nagehne me yan kêşeyeka înternetê heye lewma bi başî nagehne me. Eger ev kêşe çareser bû em ê dîsan vegerîn. Bîneran ev dîmene, dîmenên rastewxo ez bawer im her Beyrût e. Eger hevkarên min amaje pê bikin ev e her Beyrût e. Baş e. Belê bîneran ev dîmene dîmenên Tel Ebîb in. Rastewxo bi we têne nîşandan. Li Tel Ebîb jiyan aramtir e. Hatnûçûna otombêlan jî hebû beriya niha jî di nava ewan dîmenên ser şaşa Kursat News me dîtî dîmenên Tel Ebîb. Li wê derê esmanê wê jî carê paqij û dîmenên baş hene li wê derê. Rewş aram e li Tel Ebîb. Berovajiya esman û jiyana Beyrûtê bûye. Ev jî dîmenên rastewxwe yên Tel Ebîb in ku li Îsraîlê têne nîşandan. Rewş li wê derê ya aram e. Ajans dibêje ku li esmanê Kuwêtê dengê teqînan têne guhlêbûn. Her wisa dibêjin ku êriş li ser bajarê Qum û sê xalên serbazî kirîne armanc. Wata êriş Li ser bajarê Qum zêde bûne, li wê derê jî hebûne. Supayê Îsraîlê dibêje zêdetir ji 500 armanc li Lubnanê me bi armanc girtîne û bombebaran kirîne. Her wisa êriş wek min gotî li ser bajarê Qum û sê xalên din yên serbazî kirîne armanc girtin ji aliyê Îsraîl û Amerîka helbet. Îsraîl û Amerîka êrişên xwe çi rû zêde kirîne li ser Tehran û li ser Bajarên Rojhilatê Kurdistanê bi taybet wan binkey û binkeyên serbazî ku li yên yên Îranê li Rojhilatê Kurdistanê hebûne. Helbet nava vî şerî de hem Îsraîl hem jî Amerîka dixwaze we kar jî li ser wê çendê kiriye. Li aliyê eskerî Îranê ji nav bibe ne ku bihêz bike ku neşêt ji vir û dîv de wekû caran Îraneka bihêz bîtin. û bersiva wan êrişên Îsraîlê û Amerîka bidetin. Ev jî dîmenên Tel Ebîb in rastewxwe bo we têne nîşandan li ser şaşa Kursat News. Her ku diçe şer mezin dibe, şer berfirehtir dibe û gelek welatan ku nedixwast beşdariya vî şerî bibe lê Pirîşkêne vî şerî ber wan welatan ketiye. Dîsan ez biçime cem kek Ciwan. Kak Ciwan her li ser evî şerî wek min amaje pê kirî Îsraîl vê çendê dibêje. Li aliyekê din Amerîka dibêje û wezîrê şer yê Amerîka dibêje Îran bi dûmahî hatiye. Boçûna te li ser vê çendê çi ye? Yani ji xwe me behsê kir me got yani mesela Îsraîl nikare bêje niha ez serketime û serkeftime di vî şerî de ne Amerîka jî kare bêje yani şer berdewam e şer roj rojane dijwartir dibe di navbera her du aliyan de. Belê. Ê min gorî gorî em dibînin gorî xwendina me jî ji vê merhelê re yanî hê şer dixwazin hinekî dorpêç bikin bi rastî Amerîka jî û Kongresê Amerîkî jî belkî zêdeyî 200 endamên Kongresê Amerîkî biryar dan yanî ne pêre bin ku şer firehtir bibe ji vî alî belkî dawiya şer nîzîk were lê hê dawî nebûye û şer Hê jî li ber hevdû ne, li hê jî mesela mifawedatê we wê çi karibin wê bistênin, çi netaica ji wê şerî bistênin, hê şer berdewam e û şer ne Amerîka serketiye û ne Îsraîl serketiye û ne Îran jî serketiye yanî zirar hemû ka ji wê ji vî şerî dîtiye. Zirarek Baş e, çenda dî pêwîst e heta ku armancên Amerîka û Îsraîlê bi dest ve bêt. Çend rojên din, çend hefteya din pêwîst e. Li aliyekî Amerîka dibêje, Me pêwîstî bi heşt heftiyên din heye. Heta niha bi tenê heft roj ev şera berdewam e. Çend adî pêwîst e wekû çavdêrekê, wekû wekû kesek di aliyê siyasî de û herwesa wekû endamê Encûmena Sûriya Demokrat. Boçûna te li ser vê çendê çi ye? Yanî mesela roja û meha em nikarin kesê Amerîka jî nikarê vê mesela Sûrî de jî ev siyaset dimeşandin. Yanî digot Du salê dî wê Sûrî bikeve wê rejîma Şamê bikeve. Niha ji bêjin piştî çar mehe dî wê rejîma Îranê bikeve. Ev siyaseteke dimeşênin ez bêjim wê ne ne rast e yanî di vê meselê de. Yanî heta niha nayê xuyakirin Amerîka çi ji Îranê dixwaze. Amerîka çi ji Îranê dixwaze? Hel dixwaze rejîma Îranê bide erdê yan dixwaze sefqekê pê re çêke mesele sewarîxa û meseleyê newewî Yanî ev dibe were zelalkirin. Heta niha ev nexuya ye. Him wezîrê dîfayê Amerîkî dibêje, dibêje em wî şerî fereh nakin û em gelekî em ê hinekî dorpêç vê ev şerê ha. Û him Trump tê ji alîkî ve dibêje, dibêje em haziriyê dikin ji piştî rejîma Îranê bikeve û em ê kî dênin serokê Îranê. Yanî siyasetek nexuya ye, ne zelal e, ne ji aliyê Amerîka ne ji aliyê Îranê. Heta ne aliyê Îsraîlê yanî. Yanî vî rengî dixwazin dixwazin şerê xwe berdewam bikin. Ne xuya ye, ne zelal e çi dixwazin ji Îranê wê çi qasî dom bike. Lê tê xuyakirin hinek mufawedat navbera wan de çêbûne û ê min baweriyan pê nayê ku karibin di demeke wilo zû nêzîk de jî karibin rejîma Îranê bişkênin û bidine erdê weke ku Amerîka dibêje Yanî Îran quweteke, Baş e, kak Ciwan digel me de bimîne, ev dîmen bîneran, dîmenên serinca bo vî wêneyî rabikêşim, ev e rastewxo ye, Beyrût e. Niha dîkêleka mezin li Beyrûtê tête dîtin, wate êriş nû dest pê kiriye bo ser Beyrûta paytextê Lubnanê. Dîmenên şer pê ve diyar in, dîkêleka mezin bilind dibe berev esmanî û diyar e ku êriş Taze nû dest pê kiriye bo ser Lubnan wata Beyrûtê. Ev ji êrişên Îsraîlê ne. Berdewamî Beyrût tête armancgirtin ji bo ku hizba Hizbullah li wê derê ye. Ew jî grûpeke yan hizbeke piştevaniyeka temam li Îranê dike. Lewma bûye armancgirtina Îsraîlê berdewamî Îran Îsraîl Êrişên berdewam li ser Beyrûtê destpê kiriye. Ew jî ketiye nava vî şerî. Ev dîkêle wê yekê nîşan dide ku şer li wê derê jî şerekê çir û zêde, êriş jî berdewam in. Belê kak Ciwan em berdewamîn digel te de. Bibore hinek caran jî em birînekê têxînê ji bo ku ew nûçeyên bi lez hene em pêşkêş bê bîneran dikeyn. Trump dibêje me plan heye nexşeya siyasî il Îranê biguhorîn. Mebesta Trump ji vê gotinê çi ye? Ew Daymen yanî meselê siyasî didine pêş ji bo karibin qizinc li xwe bikin di meselê melefê newewî de û di melefê yanî sewarîxê ku Îran çê dike bêhtir êm ez dibêjim wek dextekê li ser Îranê dike him mes carna dibêje me hazirî jê kiriye rejîmê wê bikeve hin carna dibêjin me hazirî jê kiriye em ê hinek cîhat ne belkî kurdî derbas bikin ser li erdê şer bikin him meselê ev wek zextekê ye li Îranê dikê dixwaze Îran ber meselê sefeqa û tîfaqiya newewî werê. Ku wî melefî bigirê û tune bike. Ji bo vê jî va zextê xwe berdewam dike. Lê ez dibêjim wê wê şerekî pir mezin wê derkeve û Îran bê hesaniyê istislam nabe xwe teslîmî ne Amerîka dike û ne Îsraîlê dike yanî. Îran hate xuyakirin ku Îran quwetek bû meselê saroxî, meselê newewî karîbû hewldorê xwe bixê di şerekî de yanî. Îran vê dixwaze. Îran dixwaze mentiqê Rojhilata Navîn tevî bixê bin bandora vî şerî de û zextê xwe de ji bo ku karibê rojê xwe û emrê xwe bêhtir dirêj bike. Lê Amerîka jî vê siyasetê dimeşêne zextê xwe lê dike ku karibê tîfaqî bike yan pê re bike. Ê min min got jî ez ne di wê baweriyê de me rejîma Îranê bi hesanî bikeve û ne wê baweriyê de me jî ku Amerîka dixwaze vê rejîmê bide erdê. Yanî ev rejîm jî him mesleha Amerîka jî tê de heye û mesleha Îsraîlê jî tê de heye ku heta niha jî ser piyê xwe be yanî. Welakin ne weke wê rengê ku Îran jî dixwaze. Dixwaze hinekî wê qels bikin, wê zeîf bikin, welakin wê tune nekin. Yanî em karin wek Kurd em karin bêjin. Yanî tecrîba me bi Amerîkayê re gelekî heye. Tecrîba me wek Kurdê Rojava me gelek şer pev me pev re berdewam zêdeyî 10 sala 13 sala me şer pev re kir. Piştî wî qa şerê ku me pev re kirî wî qasî xwînê wî qasî kedê Amerîka hesanî pişta xwe da me û derbas bû. Ev nebahweriya bi Amerîka dihêle îde em wek Kurd bi rastî îde nema karibin Amerîka cihê baweriyê bê ji me re. Yanî bêhtir jî Kurdê me yê Rojhilata Kurdistanê tecrîba wa jiya me bêhtir jî heye. Yanî dema Cumhuriya Mehabatê çilo Îttihad Sovyetî da erdê him çaw e xutê ku peşdariya wan e di hilweşandina rejîma Şah de û piştî Şah vegere Şah dana erdê û rejîma Xumênî hat çawa Kurd tune kirin û çawa mafê we binpê kirin û çawa heqê wan nedane we yanî bawerî îdî nema vê Amerîka tê û ne bi Îsraîlê tê û ne bi mujtemeyê dwelî tehalfa dwelî saqê yanî hem jî nefsa vê jî li Kurdistana Iraqê dema 75 çawa îtîfaqiya Cezayirê çêkirin û Kurd xwestin Kurda tune bikin em di istiftayê de 2017 nefsa siyasetê meşandin pişta xwe dane Kurda Yanî ême em bêjin bawerî îdî nema ne bi Amerîka tê û ne bi Îsraîlê tê. Ême em bêjin ez dixwazim nuqtekê zelal bikim. Em wek Kurdê Rojhilat î Kurdistanê çi ji me tê xwestin? Ji me tê xwestin di tiştê esasî hene. Yek jî em zanibin Amerîka çi ji me dixwazê. Ya diwa dibê em zanibin Amerîka çi ji ji Îranê dixwazê. Ji bo vê îde em karibin siyasetê xwe û Em zanibin em gorî wê siyasetê em gavê xwe biavêjin û em nêrînê xwe ji bo pêşeroja Bakur Rojhilatî Kurdistanê deynin. Ji bo vê yanî em karin bêjin yanî bawerî nemaye. Amerîka wilo kir ku bawerî îdî nema bi wawerê dibê em hişyar bin merheleke gelekî zehmet e bi rastî. Baş e. Qonaxeke zehmet e xwendineke baş jê re tê xwestin ku em karibin êdî em fêdeyê ji wa tecrîbeyê xwe yê berê bigirin. Dest xweş. Em gelek xwedî tecrîbe ne bi rastî di va meselê halû de. Lê mixabin Gelek spas. Tim û tim tişta xwe dide me û bi xiyanet me re dimeşe. Dest xweş. Gelek spas bo Kekê Ciwan Seko, endamê Encûmena Sûriya Demokrat ya Mesedê, bi ayeke rastewxwe tu li Tirbespiyê digel me dabûyî.